ئیرۆ وێ لێ سنوونێ سعات دۆ مەشێک ji bo şermezarkirina komploya navnetewî ya li dijî rêberê gelê bindest rêber Abdala Öcalan wê ê li darxistin. Li derbarê heman mijarê de jî mêhvanek me heye rojnamevan Birahîm Êzidî em bêjin de derbarê komploya navnetewî ya 15 Sibatiya sala 1999 li ser rêber Abdala Öcalan hatî meşandin. Ji ber çê komplo dan meşandin tevgera azadiyê piştî komployê çêkir. Tasîra komplo û berdewamiya wê li ser şingalê û êzidiyên tevahî cîhanê çawa bû. Belê tu bi xêr hatî, gelek spas heke bûyî mêvanî me. Sabî gelekî em ji we memnûnin û li vê rojê de wem kirine mêvan. Yanî ser vê roja girîng yanî tarîxa hemû gelên ku li azadiya xwe digerin rojekî girîng e ku em karibin ser bipeyivin. Belê. Pir em bêjin hedefa komployê çi bû ku em bêjin taybet rêber Abdala Öcalan bêgirtin û ji tevgera azadiyê bêqûtkirin. Yani serê de em jî wek ku takik wek însanekê ji vê civakê ji vê mictemeyê ku yanî bi salaya rastî fermana hatî û her li azadiya xwe geriya û beremberî wan yanî hêzê desthilatdar ferman û biryarê xwe ferz kirin em vê rojê vê muamira a dewelî û hemû hêzê ku tê de cihê xwe girtînin şermezar dikin. Yani hekem qala vê rojê bikin yan jî girtina rêber Apo em qal bikin. Belkî wek şexs tê yanî girtina wê yanî derdikeve pêş ku wê rojê de rêber Apo hate girtin. Hema ji wê zêdetir ev xwestin bi wêyekê yanî ew miletên ku bi sala bû rastî jî em karin bêjin cara yekê bû yanî wisa şoreşek yan jî em bêjin însanek pêşengek radibê ji bo azadiya hemû miletên bindest yan jî ku bi salaya mafê wan tê xwarin hatibû avakirin şoreşekî wisa rêxistinekî wisa hate avakirin. Mesela em berê xwebinê tê yanî hemû şoreşê dîyê Kurdî ê çêbûyîn çawa em bêjin pêşengê wan yan jî serokê wan li hatine girtin hinek jê hatine kuştin hinek jê hatine darvekirin yani bi rêbazî de serokê wan têne kirin wisa talî yani ew şoreş talî pêt hat yani xelas dibû bela dibû. Xwestin wek tevgera azadî wek tevgera rêber Apo wê jî bi şêwazê şoreşê dî tune bikin ji ber wekê rêber Apo hate girtin ev jî yani muamira girtina wî yani belkî wisa em bêjin komplo zêde kes ku nizanibin wek komplo jî mana ku muamira yan jî plana girtina wî di sala 1998 de yani nehê cotmehê hate danîn û pêbûn yani hem hin tişta serferz bikin lê ev tişt ku nehate qabûlkirin hitanekî yani 15 meha du sala 1999 xwestin bi girtina wî vê tevkuşîna azadiyê ku li her dera cîhanê û her çar parçeyê Kurdistanê hatibû meşandin tune bikin. Yani lê piştî ku hate girtin yani gelek cara em bêjin qala wî hatiye kirin em wisa zêde nehewcî ku em xala berfirehîya wisa girtina wî û plana girtinê bikin. Piştî hatî girtin yani ev şoreş têk neçû yani zêdetir em bêjin wisa xelk li dorê kom bû yani nebû weka wan şoreşê dî ê ku çawa me got bi dîlgirtin yan jî bi kuştina berpirsê şoreşê dî şoreş bela dibû lê her rêber Apo yani rastî jî mestir bû. Belê. Em bêjin piştî heke rêber Apo hatî girtin ji tevgera azadiyê hatî qûtkirin wek fizîkî. Tevgera azadiyê çawa kir? Çawa berdewamî da xebatên xwe? Tîkarî wî bi Kurdî ji me re behs kî.
ناکەم بەرەی خۆ بنێتێ یعنی ژبێ گرتنێ زێدەتر یعنی ڕێبەر ببورین ڕێبەرا بۆ ینی نوویسین کتابا و ینی ئەم بژێن ئەو پرسپەکتیفێ وی ئێکۆ ji rêxistinê û ji yanî xelkê re dayin yani wextê me jin rêxistinê yani nem berê xwe binê cî tiştê ku rêbera po ji rêxistinê re dibêje û ji gel re dibêje ne tiştekî em bêjin gelekî jiyekî cida ye yani tiştê ku ji pekekê re gotiye ji hemû yani tiştekî vekirî ji hemû xelkê re gotiye ji ber wekê yani bi ew em bijin perspektîfê wê demdirêj yani rêbera po niha kitabê ji dilê binêrî tiştekî ku demkî wisa muweqit têde nîne ne gotiye yani hemû tiştê wî ji sedê salan re ne yani wisa xwestiye çawa çareseriyeka mayînde a ku bimîne xwestiya wê pêş bêxê ji ber wekî jî piştî ku rêbera po hate girtin belkî bêriya bê girtin yani wek em bijin wek tevgera azadiyê wek pekekê belkî hinek tişt ji rêbera po re dihêlan ku ew xwe pêk bîne lê ku piştî hatî girtin em berê xwe binêtê yani ew rêxistin berfirehtir bû ji ber çi hemû kesî xwe berpirsiyar dît li ber pêkanîna a projê serokatî de. Belê gelek spaseke em mêvanê me bûyî belê guhdar û bênerê hêja bi hêviyayê em gehiştin dawiya bernamê xwe heta bernamekî dî sibeh hekatî bimînîne xweşiya de bi xatirî.